Eva perestgeha Lalişê ye an ku mala Şêxadî. Jêderên dîrokî tekez dikin ku Şêxadî pêş hezar salî hatiye li vê derê. Ji bo wê çandê ku sîstemekî olî nû li nav êzdiyan de daynê. Her wisanê Lalişê vegerînê bo êzdiyan. Kesayetiya Şêxadî û dîroka wî vê carê li Êzidxanê de nas bikin. Hindî jêderên mêjû hebin, îngilîzî, ecnebî, tirkî, erebî, kurdî. Hemû min wê li ser Şêxadiyê êkê nivîsîn, eslê wî, feslê wî, êzidiyatiya wî, kurdatiya wî ku êzidiya. Şîxadî êkê kurê kê ye? Şîxadî êkê kurê Misafir e, kurê Îsmaîl e, kurê Mûsa ye, kurê Merwan e, kurê Hesen e, kurê Merwanê Hekarî ye. Wîlada wî, bûna wî, ji dayikbûna wî li sala 1072 il Be'lebegê li gundê Bêt il Far bûwa il Şamê bûwa. Û her wesanê çoye ber dilovaniya Xwedê ye li sala 1162 ê. An ku jiyê wî 90 sal bûwa. Teba piştî ev mirova li wêrê bûyî emrî bûyî 20 sal hatiye Bexdayê li gel sofiyên Bexdayê daniştiye rûniştiye xwe re. Taban hemû sofiya îbadet û taeta wî dikir çinkî ewî digot lingê min li ser stûyê hemû weliyên Xwedê bî. Hind Xwedê keramet dabûyê. Miletê dî şanaziyê peyamberê xwe dikin û wan babçak û xasî dikin nêv de dahirbûyî dikin û heçî sîfeta pîrozayetiyê dine pal wan peyamberê hatîn li nêv de me jî wekû êzîdiya ku em koka resenayetiya kurdîniyê ne me heq heye em heçî sîfeta pîroz bidine pal peyamberê xwe vêca çi şîxadî bê dikarê bixêrê yan Sirrê pîş wî yan êl li dû wî re hatîn. Şîxadî kî wextî wekû sir dahir bû. Şîxadî li Şamê bû, li Lubnanê, li Be'lebegê, li gundê Bêtilfarê sala 1072 û hin dibêjin 73, hin dibêjin 74, hin dibêjin 75. Muhim nêvbera van her di sê sala wekû sir daka wî ezda jê dugiyan bû. Helbet Maka wî misafir jî mirovekî gelekî şareza li irfanê bû, xwedê nasek bû, derwêş û qelenderek bû, li pî irfanê û xwedê nasiyê digeriya, seqafeta mihebetê û xêrxwaziyê belave dikir. Piştî heka dahir bûyî li dinyayê fetreyekê dîsa Ew ket û geriya li pî irfanê, li pî Xwedê nasiyê, li pî dîroka miletê xwe zanî heka wekû wekû bab û kalê me Êzîtaya a berê ku kevnartirîn ola miletê Kurd de ber fermana ketiya û ew ew egera heka ber fermana ketî bi der û dertola ketin bi çiya ketin hemû jêk hatina qutkirin jî piştî fetreyekê li irfanê digeriya dibîjin Êzîdî dibîjin Tawisî Melek Lî dahir bû, got herre vêca îdî bila lalişê milet li te biciviyê da tu dîsa dînê kevin nûjen kî. Bi erebî jî li mesadira de dibîjê Cibrahîl lê dahir bû bi şev got izheb îla laliş seuhî ala yedeyke quluben meyîte. Yanî got ez ê dil nidmirî li ser destê te sax im. Helbet işkira miletê wî bû, işkira Bawerpêkerêt ola Êzîdtiya bû ku dirêjepêdera ola Mitraya ye ku ola hemû miletê arî bû û ji wan jî miletê Kurd. Helbet Şîxadî bi regez û esl xelkê Hekarê ye. Binemala Şîxadî pitir ji ber fermanên qirkirinê qesta welatê Şamê kiribûn. Piştî tenahî û aramî li Hekarê û Kurdistanê berqerar bûyî, Şîxadî wekû şêxekî xwedênas û rênas bi ferzanî carek din qesta welatê Babûkala bikit û qesta Şamê bikit. Lewra Sabeqa qewlê me dibêje Şîxadî şêxek çê ye, xwedanê merîfetê rê ye, erd û esmana xweş divê ye. An ku xwedayê Şîxadî Şîxadî dikerê xêrê li esmana li ba milyaket û xwedayê mezin gelê qedr û qîmet e û li erdê jî li ba beşeriyetê û mirovatiyê gelekî qîmet e û gelek bihayê xwe heye. Pîroziya Şîxadî nav me Êzdiya de Şîxadî 700 bo me Êzdiya danan. Îhtirafa xwe em xirê em Êzdî bi Şîxadî dikeyn. Rê û rismêt me li wextê Şîxadî bo me hatine danan. Ber hindê em xir qesta Şîxadî dikeyn. Me Êzdiya Lalişa hey. Mabeda Êzdiya ye, ew jî bi navê Mala Şîxa dikir. Eger em bên pêşên Şîxadî kî ne? Bi rastî geleke giring e ji me re wek Kurd em bizanin Şîxadî kî ye. Heta niho jî dijminên Kurdewariyê û dijminên Êzidiyatiyê Şîxadî bi Ereba vedinêne dibêjine Şîxadî ji binemaleke Ereb e. Nexêr, hindî jêderên mêjwî me gelek jêderên mêjwî hen behsê Şîxadî kirîne ku Şîxadî piştî ayînê Îslamê hatî zordariya dewleta Ebasiya pêşên wan iş Bajarê Erenê, Medînet Eren dibêjinê an jî gundê Erenê li Hekarê çona Şamê ye, çona Akincî bûne li çiyayê Simaqê. Piştî hingê çona gundê Bêtilfar e. Bêtfar jî ku ji Keramete ye. Ev binemala wekî min gotî ji esil de xelkê Kurdistanê ne. Eslê binemala wan xelkê devera Hekarya bûne. Ji ber barûdoxê ên ne li barê dewleta Emewî û Ebasî û şerê navxweyî navbera wan de û qetlûam hatî kirin, binemala Şîxadê hemû koçî Hekarî kirin. Şîxadî bi xwe li Hekarê yanî li welatê Şamê bûwe û mezin bûwe û fêrî erebî bûwe û lîbasê erebî ji ber xwe kiriye. Bes bes eslê wî xelkê mintiqê ye. Wextê deverê xweş bûyî, zirûf xweş bûn, dîsa Şîxadî zivirî li gel binemala xwe. Wextê Şamê hatî Şîxadî Şam gelekî xweş bû. Welatê Şamê xweş bû. Şîxadî axivne gotiye ta niho li bîra me ye. Ta niho dibêjine gotineke mezin e. Şîxadî got Şam şekir e lê welat şirîntir e. Çimku Şîxadî xelkê mintiqê bû, Şam yê xweş bû, bes dît welat ava bû xweş bû hat. Ji ber yekê got Şam şekir e welat şirîntir e. Dema ku Şîxadî ji Şamê hatî, hata Memê Şevan. Ev cihê nû em lê lê. Dema dîtî ev cîha lewra li vê derê ma û navê vê derê kire Zêwa Memê Şevan. Dît ev cîha ney guncaya, ney durista şêxekî şwî re. Lewra got Memê Şevan xweş mekana lê li ber dest û piyana ku cihê karwaniya û cihê çûn hatine lewra diviya cihekî tena û aram. Her wisa çûna xwe jî qesta Boza kir. Her wisa ji berî Boza jî qesta Bexdayê kiriye û çûya seredana xelîfe kiriye û piştî xelîfe huner û kerametê wî dîtî yekser razî bû ku Şîxadî binemala Şîxadî hemî Şamê bizivirina Hekarê û Lalişê Akincî bid. Wî çaxî çaxê Xilafeta Ebasiya bû, Xilafeta El-Muqtedî Billah bû, serdemê Xilafeta El-Muqtedî Billah bû. Rast e li serdemê Xilafeta Ebasiya îhtîmam bi tercemê dihate kirin, bi ilm û zanînê, bi irfanê, fiqhê dihate kirin, lê new'a zilmek û çewsandineke xelkekî jî hebû. Şîxadî dikarî bi xêrê wî çaxî li wan ilûmê di wî wextî. Çêd hatîne wergêran ser zimanê erebî, çêd zimanê erebî bi xwe lî şehreza bû loma fetreyekê li Bexdayê dû re rû kire Lalişê, hate Lalişê wî çaxî hinek biraderêd Kiristiyana dirêje pêdere bi Xwedê nasiya xwe dane Lalişê de Henna û Umer Henna min dibîjin ya Henna û Mar Hen Yohenna Şîxadî Cwamêrî hat dikarî bi xêrê bi keremê û bi Got, Wan da zanîn ku ev ji berê de perestgeha ola me ya loma camêra bê hîç îtîrazek jê derketin û Şîxadî Lalişê lê milet lê kom bû, Babçak û Qelender û û Qewlzan lê kom bûn, zanayêt olî ê dîrokê lî kom bûn, Şîxadî jî rabû nûjenkirinek li diyaneta Êzîdiya de Çêkir ji ber tu zanî diyaneta Êzîdiya ew diyanetê di wextî min gote te diyaneta Êzîdiya dirêje pê dera diyana Mîtra ya Şemsperêsa ya ku diyaneta hemû miletê di arî bû. پیرانی بووە بەڕاستی ئەم ڤێگە بێژە شێخ هەر ئینسانێک لە دەرەگێ کو خودان کەرەم بتت بێژنیە شێخە ژ بەر vê هندێژی ئێزیدیە ل دەوروبەرێت موسلێ پێش مەسادرێت مێژوویت بێژنە ئێزیدیەن vê منتەقێ دەمێ چۆنە زۆزانە تەرش و تاواڵ هەبوون چۆنە زۆزانە پەس خودانت کرن گیانەوەر خودانت کرن دەمێ چۆن سەردانە مالە شیخادیت کرن ئانکو سەردانە پێشێن شیخادیت گۆتنێ مسافر یان ژیت گۆتنێ زیڤر گەلەک مەسادرێ مێژوویت بێژنە ئەحمەدێ مجاور بڤی رەنگی تێتە ناس کرنە چۆنە وێ دەرێ تەبعەن المالا شێخێ خۆت ڕوونشتە خوارێ ئەوان ژی ژڤر دیاری ژوان رەت برن کو وەگی مەسەلەن سەر بڕێگێ تشتەگی الوێ دەرێ بنەمالا شیخادی هاریکاریا وان کرد پاداشت دانەوان. ئەڤ پەیوەندیە هەبووە نێبەینا ئێزدیاتیە دە چونکۆ م زانە ئایینێ ئێزیدیە ئایینەگی میثرائیەتێ ئی کەڤنا یێ کورداواریە پێش هاتنە ئایینێن عەسمانی پێش هاتنە یەهودیەتێ و مەسیحیەتێ و ئیسلامەتێ ئەڤ مەنتەقە هەموو ئایینێ وان میثرائیەت بووە. شیخادی هەر دەستپێکا خۆدا دینداری و ئۆلداری هەلبژارد و بنەماڵەگە دە مەزن بووە کوبتر فێری ئێزدیاتی و هەرچەندە زمانی عەرەبی شارەزا بووە و زمانی دیش زانی بەڵێن کۆکە ئاساساوی سەر ئێزدیاتی کار کریا و تەمەنی خۆ نزیک 90 ساڵە ژنژی نەینای هەموو خزمەتا ئێزدیاتی کریا وەختی گەیشتی قۆناغە مەسن 40 ساڵی وێ بەڤیا بێتە عەردێ باو و باپیرە ئیتر کە شام بەجی هێلا و ڕێوڕسمی ئاینی و ڕسمی خلافە عباسی ئیجازت وەرگرت کو بێتە بێتە عێراقی بێتە دەڤەرێ باب و کالی خوا بە قۆناغ قۆناغ هاتیش وڵاتی شامیش دەڤەرا بەعەلەبەک وڵاتی شامی هاتیە و ئەف دەرە ئەم لێن هۆد ڕونشتی ڤێ دەرێ ئاگنجی بووە و دویال ڤێ دەرێ بێت مەسەلەن منطقەکە بەرفرەهە دەشت بووە کۆنتڕۆڵە دەڤەرێ حەمید کرد لێ شیخا دیت نەیە عاسیە نەیە عاسەی تر ناچار بوو چکو ئێزدیاتی درێژە مێژە خوا دە ژێر ترسێ دە ژیاویە هەرتە ناوچەکە شاخاویە چیاویە عاسێ بێت لێ بمینێت. شیخادی دەما کو هاتی لالشێ دیت ئێزدیاتی دیت ئێزدیەت قۆناخەکە نازک دەنا دیت ئێزدیەت قۆناخەکە تەنگەزار دەنا لەورا شیخادی فەرزانی کو چەند گۆڕینن گرنگ کرد ئێزدیاتی دە بکە شوان گۆڕینە گۆڕینن دینی یین جڤاکی بۆ نمونە ئێزدیاتی ئێزدی دوو چین بوون شیخادی کرا سێ چین کرا شێخ و پیر و مرید بەری هاتنە شیخادی بتنێ پیرات پیرا ڕێبەریای زیاد کرد دەما کو شیخادی کەرامەت شیخادی مرۆڤی خودێناس مرۆڤێکی زیرەک دیت دەبێت ڕێبەریای زیان دوو چینن دینی هەبن حتاکو بکارن زیاتی سەر خۆ بسەکەنەوە زیاتی گەشێ بکە وەرارێ بکە لەورا هەرش چینە پیرە چینە شێخاژی پەیدا کرد. Heddê serdê Şîxadî danayî berê Şêxanî û Pîranî û Miryanî nebûn, qirêk bûn. Wextê Şîxadî hatî hed û sed danayîn, Şêxanî cuda kirin, Pîr cihek cuda kirin, Mirî cihek cuda kirin. Û rê û risim dane ber vî miletî. Parekê û ewa wî maşê wî dayê. Ez dibînim ew 700 bo êzdiyatê gelek baş bûn. Şêx jêk cuda kirin, pîr jêk cuda kirin û sê tebeqî di nav me êzdiya dayê teyîn pîr û şêx û mirîd. Ev her sê tebeqe jêk nazewicin. Mirîd gel mirîdî dizewicitin. Di nav şêxa de şikê teyîn gelek şêx kêrê kurûnan gelêk nazewicin. Herê kê û tebeqa wî ya heye cuda ye. Lê bînin şêxê Şêxûbekrayê heyî, şêxê Melî Şêx Sinayê heyî, şêxê Şêx Mendayê heyî, şêxê Şemsawê heyî. Ê Şêxûbekra kêrî van nayên. Û em dibêjine demê hatî Lalişê qonax qonax her qonaxeke lê hatî em dibêjinê zêwa. Yekem car hatiye delavê Kifrzemana li menteqa Dêrebûnê wê menteqê dibêjine ya Sêquba ye li wê derê derbas dibite têtin. Berî hatina Şîxadî evan mirova dizanî ku Şîxadiyê tête bi keremê dizanî Şîxadiyê tête. Wekî Rabel Edewiyê 40 sala li hêviyayî ma. Bazîdê Bastemî li hêviyê ma. Herosanê Mihemed Reşan li hêviyê ma. Hingê Şêx Êzdî Nemîr Serkirdatiya Lalişê dikirin li vê derê şûnê Êzdiya pê vebirin. Bes di wî demê de bû demê Êzdiyatî çiqûpir bûyî an ku Êzdiyatî berbalava bûyî. Her kesekî hatî çiqek ji Êzdiyatiyê vekir ayînê wan têk dan, çewsandin bi hêceta dîn û bi hêceta ku Xwedê nenas in. Bilakis Êzdî Dînekî xwedênas e, sirûştî ye, tebîî ye, girêdaye bi sirûşt ve, bi Xwedê ve. Yekem kes gotinê Êzdî ye ku navê wan ji wanî diyar e ku xwedênas bûne. Lewra rêbaza wê jî Sofiyet Êzidiyatiyê de rêbaza Xwedê girtibûn lewma li pê vê hindê çûn. Piştî hatî ma gotî hata Memşivan li Memşivan zêwe çêkir. Vê gavê eger her zêweke tu biçî berê xwe bidiyê nîşangehê 366 xasa mewêd lê hen. Ez bi şanazî ve dibîjim Şîxadî jî peyamberek bû, peyameke pê re bû, ew peyam gihanda bawerpêkirêt ola Êzîdiya, nûjeniyek dî de çêkir, camêrê Şîxadî dibîjin ew heke na Heke na wî bi xwe dirist kir wê Mishefa Reş û Celwa jî bi arastekirina wî herdo kîtabêt pîroz êd Mishefa Reş û Celwayê cidayî komeke têkistêt pîroz hate danîn helbet da Êzîdî riya mihebetê û xêrxwaziyê bigirne ber da riya heka ew felsefa ba û bapîra behweriya xwe pê anî da li ser wê behweriyê çin û nekevne bin destê hîç Rewşenbîriyeka namo ku bi zora bête bi ser de bête sepandin û ruhiyeta wan pêşêl bike. Ziyatî di qonaxa Şîxadî de gelek pêş ket, gelek gorîn peyda bûn. Yek ji tiştên here giring qonaxa Şîxadî de heta Şîxadî li ser rûyê dinê bû, heta Şîxadî Lalişê bû hîç ferman hîç fermanek nehate ser Êzdiyan. Şîxadî heta radeyekî baş serkeftin peywendiyê xwe de înabû li gel gel mîrnişînit êd êd meselan êd ereba êd kurda li wê derê nehêla çû şer û şor çêbin hetayî saxe û piştî wî kurê birazayê wî jî hat her heman ewe parast lê piştî hingî şer û nakokî peyda bûn bes heta Şîxadî sax bû Şîxadî tewazinek bilansek çêkir navbera hemû de heta navbera sulh navbera êzdiya de jî çêdikir yanî 700 ji êzdiya re jî danî nehêlan êzdiyatî wextê wî de berî ev ê digehîşt bi qonaxek em bijin lawaz bû bes Şîxadî caga de jî zivira nûjen kir. Yanî weke hemû tiştê de tecdîd kir. Hat hate Lalişê Qelender û Babçak li vêrê man li benda wî man ku diviya. Vejandina ayînê kurdayê eslî bikit ku ayînê kurdayê eslî ew ayînê êzidiyatê ye, ayînê mîthraîyetê ye. Şîxadî nîzamê sîstemê dewletê daniye. Her vêga jî me şêxê wezîr wehî, me babê çawîş wehî, me meclisa ruhanî wehî, nîzamê sîstemê, me li vêrê mexzen wehî anku xezîna şîxadî me wehî, wextê zade têne, wextê dera bitêne vê derê diman. Ev nîzama hatiye bikarîyane ku da êzidî bizivirin. Çawa bizivirin? Bo nimûne demê li ser vê celsa Kaniya Spî demê mişûret nivîsîn. Her mişûrek ya wîlayetêkê bûwa. Me çend sinceq hebûne. Sinceqa Ermenistanê me hencê we, sinceqa Tirkiya me hebû ya ya Îranê her wisanê. Ev sinceqa hemû beraber bin cîbayet kom dikirin. Nîzamê cîbayetê hebû. Ya Misqofa hebû bo nimûne. Evan yanî ku nehat bi Şîxadî Êzdiya, belê hat gehîte baqiya me yî bi kurdî dibêjine werçerxanege mêjwî bû bo zivirandina ayînê Êzidiya. Civaka Êzidî li ser vî sîstemî hate avakirin da dubare bête rêxistin û ew fewdaya carane heka mayî yan fetrekî miletij dîroka xwe qut bû helbet Neşarezayek peyda bû li ayîn loma camêrê Şîxadî dikarî bi xêrê wekû mucedidek, wekû tazegerek, wekû peyamberekî ola Êzîdtayê hat ew rêxistina civakî dîsa danîn loma mirîd ketine ser sika rasta bawerpêkirinê bi Êzîdtayê. Dema ku Şîxadî hat, Şîxadî tawus nû kir. Careke din tawus li gundê Êzidiya û hemî deverên Êzidiya geriyan. Heft tawus geriyan. Heşt tawusa Tewrîzê û tawusa Helebê û tawusa Şingalê û hemî tawusên Êzidiya, tawusa Êzî û hemî tawus li deverê Êzidiya kirîn. Lewra nû dibêjin tawusa Şîxadî. Serdemê Şîxadî ev rêrûsmên gerana tawusê Ku digel gêran Tawusê jî hûn zanin hemî qewl û beyt û têkisên dînî û şîret û rastbardinên şêziya re û mehkûmkirina dînê ziya ye. Pêwdiya Şîxadî ba Êzidî Şîxadî îmana Êzidî ye. Şîxadî Şîxadî hed û sedên me rê û rismên me Şîxadî danîn. Em du hed û sed û rê û rismê xwe Şîxadî me re danîn em du wan in. Li vê mala Şîxadî em xizmetkarê mala Şîxadî ne û her kesekî bê teyra em xilmeta wî dikin. Her kesekî de'wa Xwedê û Şîxadî vê malê bike em bêjin Xwedê û Şîxadî miraza wî hasil ketin. Û em her çi kesê bête hêra em pêşwaziya wî dikin. Xwarin bêt, mesref bêt, xilmet bêt. Çi miletê bête hêra em gelek xêrhatina wan dikin. Êzdî bên, bisilman bin ji hemû şikla têne vê malê. Xilmetkarê Şîxadî Emîn, mala babê Çawîşa, xilmetkarê di xilmetê wê teyn, gelî û paqijkirinê wê teyn. Gelek xilmetkarê tên. Hêra meselen mala me, birayê me, piçûkên me xilmeta vî gelî dikin. Yanî çirayê di lalişê xira vê dixên, xwarin bêt, vexwarin bêt. Hemû şolê di mala Şîxadî ê di me dikin û xilmetkar zav in mala Şîxadî elhemdullah. Bes ez êk ji wan im yanî. Rêwresmê cema Şîxadî perî û siwar kirinin. Roja qebaxê ya, roja berê şibakê ya, roja taliyê şikete îd û simat û ew têne çêkirin li vê mala Şîxadî. Em dibêjine Şîxadî em nabêjine miriya, rast e mirov e, Rebbil Alemîn sirr û keramet dabûyê, qedem veguhastî em dibêjine. Çenku ruha Şîxadî namirite ye Rehmanî ye. Lewra me Êzîdiya têkistek wê dibêjine ruha Rehmanî hemû wexta we li ber destê Rehmanî. Şîxadî qedem veguhasti Lalişê. Ji ber vê hindê qedem li vir veguhastî. Em bêjine qedem veguhastiye ruha wî cesed li vir maye bes em bêjine ruha Rehmanî ye we li ber destê Rebbil Alemîn. Xemla dibo wek her cara ya derwêş lalişê dinara.